التصويت على الطلب المقدم بسحب الثقة من السيد وزير الدفاع. Ji wergirtina baweriyê ji Wezîrê Berevanê Iraqê ji bal Parlemana Iraqê careka din babetê berawirdkirina ezmûna siyasî herêmê û Bexda îna ber behsan. Herêma Kurdistanê ku li deh salên derbas bûyî şerê nimûneyî digel Bexda dike û şanaziyê bi parleman û hilbijartin û medyaya azad û jiyana demokrasî û xizmetguzariyan vedike. Îro xwe di şubhandin bi Bexda vedidize û dixwaze neyê berawirdkirin. Digel hilkêşana temenê siyasî Herêma Kurdistanê û gihiştin bi 25 salên temenî bi ber û vajî ezmûna dunyayê ve li cihê korbûna îdareyî û ketine serê ka xîbre û çespandina binemayên demokrasî çend saleke bi sedemên nekokiyên siyasî û şerê DAIŞ û krîzên aborî ve di vekişiyanê de ye û pêyên wê beref lawazbûnê diçin. Îro li Herêma Kurdistanê de dezgehên niştîmanî di nava eflîcbûn û lawazbûn û kerdbûnê de dizivirin. Kertê xizmetguzarî li şikestê nizîk dibe û pirsa şefafiyet û çaksaziyê jî di cihekî de sekiniye. Ev di demekî de ku li Bexda dîmen corekê din ew û saziyên niştîmanî ketine velivînên bihêz û kertê xizmetguzarî hatiye bikarxistin û pirsa şefafiyet û çaksaziyê jî hatiye berbehsan. Îro ku li Herêma Kurdistanê avahiyê parleman cihê derdediliyê û jivan û çavexwarina parlamentaran bû, li Bexda Parleman Senterê hevrikên siyasî û cihê lêkolîn û çavdêrîkirina hikûmetê ye. Li Herêma Kurdistanê şerê DAIŞ hêcet e ji bo sekinandina çaksaziyê û nenivîsîna destûr û negirtina kongreyê hizban û sekinandina xwenîşandanên sivîl û asêbûna koma prosesa demokrasî. Lê li Bexda şerê DAIŞ nek rêgir nîne belku münasebeyê ji bo lêkolîn li wezîrê şer û jêwergirtina baweriyê jê derzinek wezîr û karbidestên bilind. Li vir şer dibe biyano ji bo zerûret û vamana serkirde û serokan lê li Bexda serheldana DAIŞ dibe biyanoyek ji bo desta û destkirina aştiyaneya deselat di nava Malikî û Ebadî de. Îro zêdebarî manorên Parlemanê Iraqê, Artêşa Iraqê bi piştevaniya cibexaneyên nêvdewletî û hukmê li serkeftî ezmûna şer kirin. Roj bi roj berev bihêzbûnê diçe. Dadgehên Iraqê meh ji bo mehê difnayê ji babetên hestiyar û nazik yên giran dijenin û hikûmet jî sal bi sal reşîqtir û hemarengtir dibe. Lê li herêmê kiş û matek di rojevê de ye ku gelek ji bêdengiya beriya tofanan diçe. Duh ku li Bexda behsa çavlêkirin li ezmûna herêmê tat kirin. Îro li herêmê behs ji çavlêkirinê ji Bexda tê kirin.